Navê min Fatma Ûsû ye. Ez li gundê Xurxurê ez dayik bûme. Temenê emrê min niha jî 57 salan e jî. Zaroktî tiştekî pirî xweş e. Em zarok bûn, hevalê me temenê emrê me re hebûn, me bi hev re dilîst. Em bi hev re diçûne qirşan, me xwe nas kiribûn, em diçûne qirşan. Me gît tevr û benê xwe re dikirin em diçine qirşan, em ez got em darine qîtikan, darine kokan, me dadanî. Dayikê me diçine bêrê. Ê werga me xwe hîn pişt re nas kir berî ku em ew bibin yanî me dest bi Dayikê me kevin digot dest bi çanda kevin dikirin. Digot te tevna bikin, teşê birêsin, te re bibêjim qenewîça bikin. Dayika min jî pir ji tevna hez dikir. Tevn û teşiyan. Yani em dê tevnê teşî. Pir jê hez dikir. Wê bi xwe carcim kiribû. Carcim, çîndarek, va tiştê wan tewrî qîmetî giranbaha bû. Yani ez bêm belkî wê çaxê ez temenê min yanî 15 sal hebû ya tune bûn. Ez xwe re difikirim em re va xanî han de bûn. Ez ê ez kiştû bikime. Ne kesî ez hû kirim. Ne kes hat min re bû tercîme. Ne kesî min re got wanî bike ne wanî bike. Ez ser rûniştim min li nexşan hêrî û min çîn danî. Çîn. Na hîn cem hene nî. Min danî min kir ê zivistan ha sêyên hicalin her ênek sê qulacin em bî sê mîtro ne. Wan dayika qulac dikirin. Sê ên yanî teqrîben neh qulaca dikê. Yê ez zor me royê wer qosa dibim. Ajî şinda jî me qenewîç dikirin tentela ku neqşekî tentelan û qenewîçan li derekê biçûma deran min bidiya min kunê ku min bo neçê nekira tune bû. Qenewîç min bidiya min çê nekira tune bû. Hetanî digo eyb e. Hetanî du xwişke min piştî biran yanî çûkê biran bûn. Mekteb li gund jî hate lêkirin va mektebê ha. Min digot her di qîska bişînin. Diya min tenê bû, karê xwe yî pir bû, dewar pir xwedî dikir, digot kolê jî digot qîzik hene mektebê eyb e. Va birê min ku şehîd ketî jî digot qîzika bişîne mektebê bes bira qîzik bixwînin. Na her di xwişkê min jî nexwendî ne min jî nexwendî. Bes xwişkeke min piştî min hebû, em her di piştê hev bûn. Mektebe Alvak derî hanê bû, mekteb hate gund hew bi û xwişka min bi çoyê xwe çû mektebê. Yanî bi zoriya xwe çû mektebê, bes êşikeke xwe hebû nika û berdewam bikira. Diket. Em şeş xwişk bûn, şeş bira bûn. Erê xwişk û bira giya meztir, bes birayê mezin ji min meztir e. Wala me zaroka va em dibê ji te me me bex diçêrandin, em diçine berxan. Me zarokê dayikê xwe dihewandin, me li piştê xwe dikirin, em gidî diçine cem hev din, me digot şûnbêder hene. Me holik çêdikirin, me malkûr çêdikirin, me tê de dilîstin. Bîrê bû bîre li dî ser rê û me diçûn em diçûne bîrê me gî dewl û şirîtê xwe radikirin, ferê xwe malê radikirin em diçûn. Belkî em ser dibûne sê çar jinan. Me di dewl jî dû hebû ber hev re dişixulandin. Di dewl di ser wê bîrê çirix hebû bînî va çirixê ber malê me. Me di dewl ber hev re dişixulandin. Bînî sîstema komînan rast pale me dikir. Me pale jî kir. Ez bûm bavo bû birê min mezin bû em sê palî bûn me palî cê dikir palî cê em bîstir rokî çolê diman bîstir rokî min digot ke çito xelas bî ez ê çûçik bûm ke em palî cê dikir min du xet digirtin ku yê cê xelas dibû yê gênim jî xetek didane min digot xetekê dasê ha das dikin Merga wan pê digirt û das da wî dikir me pale dikir. 18 salî ez zewiciyam. Mala ez ketêkê jî zalim. Berdêl bûn, zewiciya. Bînî qîskê niha min got nakim. Polanê bavê min bû gund xwe vedekê han. Bîna tu paş wî qotî. Merga me guhêrî o me hevdi rakir o hevdi danî. Me sê zorî jî hûna gotî çêbû. Qîzike ku dikir. Em li vê derkê rabûn û ketin, rabûn û ketin li cem zarokê xwe gel li vir, teve zarê xwe gel li vir û gel li wir û gel li vir. Pê re rabû kaleyê xezirê min got em bar ke herne Resrehînê ser Pemiyan. Ez bi wan re çûme ser Pemiyan. Xwedî xwarin ez çûme Pemiyan. Ez çûme cem wan çûme Pemiyan. Zarê min pir şûna min man. Ji ber çi şûna min man? Ji qehrê wan û zilmê wan derdek li min peyda bû. Çêlek xwedî dikirin, bizin xwedî dikirin. Ê te bîm cilli xwedî dikir û zarê min re diguhernê. Bîm belkî em deh donzdeh sala cem hev ma. Ji zewacê jî bê maf in. Keçik hê di hendir de jî di hendir de jî bê maf e. Hîn ne xwe nas kirî, hîn ne jiyana xwe nas kirî. Îsa keçik ha hene. A di va qirnî me niha de dîsa hene. Di va qirnî niha de dîsa hîn tiştek ne ji dinyayê fehm kirî, ne ji heyatê xwe fehm kirî, ne ji jiyanê xwe fehm kirî. Min rêxistin berî ez bizewicim min yanî bihîst. Erê min bihîst. A pişt re pismamê me vê. Şehîd Umer. Şehîd Umer wê ket yanî heta dî karê wê çaxî dî dizî bû. Dizî bû. Te bîrê min ewel me re ku arê Newrozê vê ket, ar vê xistin yanî gundî me de ez hîna qîzik bûm. Bihar bû te dî bihar yanî heştê waza ew ye qey. 21 adarê ye. Pêş salî nûdî bû pêş. Qey nûdî yeko de ez zewicî bûm ez vê malê û birayê min çû. Yani teqrîben dor derdorê 88 bû. Heval hatine gund. Hevalê keçik. Hevalê keçik hatine gund. Li hêlê milî gundî qulbe jî civîn çêkirin, li vî milî jî çêkirin. Em dî malê Hemedî Bekê heval hatin. Ê ez ba bi ze wê çaxê ez zewicî bûm zanî. Ez zewicî bû dayika me got got va işte niha partiyak derketî dibê partiya Partiya Karkerê Kurdistan Pkk digot vana hevalê îsanê hane bê heq û bê hiqûq û bê maf û xweste te ê jinê jinê bin zilmê da wê çaxê diya min ne xwendevan e ne tiştek e. Em çûne civînê werga gî jin hendir tiji bûn û hinek jin jî ya di dil derve disekiniyan. Tirsê nîzamê re erê. Birayê min pir şoreşê hez dikir. Pir û pir. Yardimê hevala top dike. Me jî werga me jî dest bîn heval hatin me jî dest bi karî cevhawî kir. Me jî heri top dike ku dewar dibirîn. Yê te re bibêjim me wextê mecalê bilxuran me bilxur dikelandin dihêrandin. Me bilxur top dikir, me dimsê firinga top dikir, me dimsê sota top dikir, me qaqil top dikirin. Me gî dihanîn malê me dadanîn. Yanî dibû deh panzdeh tilis ew kîsî xiristiyan ê binê jî kir me gî tu ji bilxur û girzik dikir û dimsî firinga û mecalê penêr jî dîsanî ji gunda de ji minazê de dihat ji va gundê derdora de û me jî gundê xwe top dikir gundê me wê çaxê xwedan dewar bû werguha heval dihat digot de îro dikin penêr top bikine me diçû min û me lêva me şev milet gî xeberdar dikir. Min ji me re penîr dikir, min digot ya du dana bikin, sê dana bikin. Dihayn dihat bi legana dadan. Birê min nû di nû du yeka de çû. Ew jî wanî bû havîn panzdehî tebaxê bû. Tedî berê panzdehî tebaxê dihat. Hîn jî heye. Li vê derkê bi basan diçûne Liblanê. Pîran, keçikan, xortan, kala gî diçûn. Xaskiya, xaskiya, xaskiya bira. Min jî silaha birayê xwe rakiribûya ez Nema ma rojê hîro na ez çiqas kar dikim nebînî sîlehê ye. Te dî mesela di salê nodî de wanî de û karî cevha wî de me got me va kara gî dikir me pişt re jî me ew dikir. Ta hate êdî kete mecalê êdî ew karan nema. Êdî hat kete mecalê meclîsan. Mecalîsan. Niha mesela bûye komîne, niha bûne sazî ye. Yanî PHD ye, Saziyê Malbatê Şehîdan e, Kongreyê Star e û bi hezar û hezaran. Ê behdî ku karî cevhawî û hate qirnekî pêş sewre dest pê bike meclîs dihatine avakirin. Disa meclîs bûn. Disa meclîs bûn. Me disa cihê xwe tê de girt. Dayik bûn, lijnê silhê jê derdixistin. Her tişt beş jê derdixist veşart. Bes veşart. Dim karî cevhawî ya ase. Yanî karî xebat mesela yardimiyet ma karê we çaxê çi bû? Disa mesela pirsgirêkê malbata hebû disa em diçûn yekê. Na ez nisax ketim. Ez nisax ketim wan bi xiyanete zanî. Min te re negot min got werga êşigek bi min ket. Ez di arê Xwedê de mam. Şer û dawî teqleyî ser min bû. Ya ez jî werga ez dibêm yanî hew Xwedê digirîm û bana Xwedê dikim. Kim çimkî çola Rasilhênê ez nebînê niha ye tema. Zemanê berê jî hîn dûm ser heva kurdê me û bînê xwe niha bûm derketo me ser rê ye. Min ez zarê xwe rakir û ez ê bata me. Binê wê çaxê em di wê zilmê de xwedî bûn. Binê dibê çîçikek xwe davî çaliyakê xwe davî vê nî vê dorê xelas bê ji dijmin ne. Wê çaxê dereke me destê xwe bavî tayikê tune bû. Mesela di dawê eşayrî de her di hêlê çû jî dibûne jehr. Te niko pê bigirta. Ya tê her di seriya berdê ye xelas bî. Ya tê peya ji hev bikujî xelas bî. Heta ku me xwe nas kir û me xwedî xwe nas kirin û me şoreş nas kir ê ti me de nema. Ti di me de nema. Yê hîro mesela binêre Serok Apo hîro li me jinê xwedî derket. Em jin jî nikal bû xwedî derkevin. Ka me çiqasî em li wî xwedî derketin. Gava ku Serok Apo gava xwe avîte vê şoreşê dest bi vê şoreşê û vê projeyê kir, ma ne şexsekî tenê bû. Destê xwe jî avîte destê jina Kurd e hane ku holê di mavîna çar dîwara de sibê heta êvarê. Ne tiştek ji xwe fehm kiribû, ne ji dinyayê fehm kiribû, ne ji heyata xwe fehm kiribû. Ancax wê çaxê, zemanê wê çaxê cil dişiştin û şîv û şivîn dikirin û ava bîra dadanî û nanê tîrê dikir û li polî bû, şelcî bû, başaxcî bû û zilma peyî. Rûk sifteh got jina hane kole mavêna çer dîwara de ew bû. Ê hîro binêre, hîro xwedî jinê derketine, hîro hevalê bînê hevalê Zîlan. Hevalê Zîlan, hevalê Sema, hevalê Brêtan, hevalê Arî Mîrkan, Avista Xabûr. Yanî vana hîro xwe ji me re kirine mertal. Ew hevalê Brêtan li ber hêza KDP û Tirkan te dît çiyayê Kurdistanê de xwe wer kir. Em hîro va jina êşiyan. Ê hîro wana ji me re bend bend qetandin, xwe kirine mertal, xwe kirine rê, xwe kirine rêbaz. Ku em hîro jin jî gereze kija jina dibê birobe em li ser rîça wan bimeşin. Ku hîro her mafê me jî heye, zimanê me jî heye, em kanin xwe îfade bikin, em kanin mafê xwe dew kin, em kanin heqê xwe dew kin. Hîro pirsgirêkek derekê çê dibe em darin hîn hel dikin. Tema dibê mesela kê ye dibê here derda ji derdwêket ya pirske. Şehîdê kampê bi pir bandor bûyî hevalê Zîlan û jê şinda hevalê Sema agir berda bedena xwe. Di hepsê zêndana de. Yanî bi hezaran jî binê wê hebûn, belkî Besê û Hezîmê jî binê wê bûn. Û Arî Mîrkan hîro li hember DAIŞ sekiniya, xwe di van avista Xabûr. Tangan û topa di kaşê dolê de ber xwe da, hevala digot heval paş de bikişên digot Kobanî diqewinê. Ma ne ew jî rihek bû. Ew jî ê qirnê niha bû. Ji heta niha jina Kurd ber xwe dide. Erê jinê Ereb jî pir dîmenê xwe derdikevin. Yanî ew jî hîro jina ereb xasete vînê me, vînê me jinê kurda ji ber zilmê, yanî werqa zilm di hendir malbatê de û di hendir cem zilêm jî lê bîye min xwe dîmenê wan jî gudarî kirine. Rê di vir de dîye, rê di vê şoreşê de dîye, destê xwe vîtî sîleha xwe ye hîro li hember çeta şer dike, jina ereb. Ku werga em çûne ber xetê ku got derbas bin, wela derdê min jî ne dewar bû. Ku tu welatekî şînê xwe dêlînê, welatek. Ku mayîn nigê xwe vîte ser xetê hê şîşê hêsin. Mayîn li paş xwe nihêrî. Min got, digot dikiranê Yermalî digot ax welato wey welato tu çiqasî bi şirînî wergî bi şewato. Min got demekî ku em çûne wê lê ma dike em vegerne. Em çû werga ber xetê man saet 12 bû wana got hela got qapi vekirin têl rakirin got î darê bira weye derbas bê. Em diçûn me li wê derkê dewam dikir, em diçûne wir civîna karî meclîsa bû, mesela nî milet digeriyayî te civîn çê dikirin, te milet tûp dikir, te serdanê malbatê şehîda dikir, şehîd disa hebûn. Mesela ne bînên hoye pir bûn, disa şehîdê me hebûn. Mesela sazî malbatê şehîda tune hebûn niha ewe çaxê, bes disa me herî îdî me diçû serdanê wan dikir, wekî dînê me makine digirtin, me disa diçû serdanê wan dikir, te dî li Borêz hebû, li Qilheydê hebû. Li bîrê Remê hebû gî şehîdê çî bûn. Bakur hat me vê li saziyê ava bû. 2015. Meclisa Malbatê Şehîdan me ava kir. Zêde bû herî arşîv çêbû, dîwan çêbû. Sazî xeylî xemgîn e ku dibê ez ê destê xwe bidime ser vê birînê nika bigirim va lehiya xwînê. Perwerde dûrî sisyan. Û me didiya jî yê 15 rûn hindî mistewşê eskerî wê çaxê ne mistewş bû. Navê de min Naylê Bilal Mihemed. Bavê min jî Elî. Smaîl. Bav sax e dê mirî. Dê min teqrîben deh sal bû. Çû.